Sevahi Cihan Zane vargah Şehit Rüstem Cudi Penaber Muhacirin 26 salanın Navı 26 salan da bedelim pir giran bahadan evladı xwe şehiddan mal mülk xwe feda kirin zarok xwe ji bûna vê şoreşî vê tekoşînî berdeldan axa pîroz axa Kurdistanê 26 sal em vê axê da jiyan dikin 21 sal jî vargeha Şehit Rüstem Cudi kampa Mahmur dem jiyan dikin pir cara ambargo tecritê cuda cuda ev gel rûberû maye nav hem 21 salê de jî 26 salê de jî ev gel tu waxt îxanet re serê xwe netewandiye dorpêşin cuda cuda jî çêbûne dîsa jî gel rixmê ambargoyan rixmê birsibûynan rixmê nexweşiyan re tu waxt îxanetê re şîrik nebûyne îxanetê re serê xwe netewandîne mixabin KDP hêzên KDP îro heftê yek roje vargehê Şehit Rüstem Cudî re dorpêçekê ambargoyekê derve insanî derve ahlakî didin meşandin ev nîzîkatiyê wan em bixwe jî zanin talimatê xwe kî derê distînin bila bîr nekin ki ev cihekî talimat bigirin akıbetê Saddam çi bû akıbetê yekî Mısır'da darbekî çawan çêbû yekî Erdoğan hertim gotiye birayê min yê qedîm çawan wan kesan re îxanet kiriye îro jî dixwaze destê Kurdan re Kurd bide qatil kirin bide dîsa penaber kirin dîsa bike ber hükümtiyet xwe gelê Mahmur ev tiştanê re pir cara rûberû mane tu waxt jî ne pejrandiye neke heftê yek roj heft sal jî derbas bibe em tu waxt em beramberê îxanetê sekinekê wekekê ev dayikenkî yek 27 roje em berderê sayteriyê asayişê yet KDP'da navberê Hewler yet Qazayê Mahmur da em beramberê asayişê wan da sekinîne mixabin nav 27 rojê da yek daqiqe dahî rûyê wan sor nebû ev rûreşê wan heta kengê berdewam bike heger dayikekî du canî evladê xwe wan da kirin heger eve heftê yek roje her nexweşekî ji vê derê saetên didin sekinandin îro dahî mixabin hezar car buna Kurdbînê re mixabin ki dayikekî dîsa du canî îro du cara navberê Mahmur navberê sayteriyê yet KDP yet asayişê de du cara hatine sekinandin cara daviyê de vê carê jî nîzikê Hewlerê de girişê Hewlerê sayteriyê KDP ev dayik heta niha ji vê derê didin sekinandin em çalekiyê xwe em serbilindin çalekiyê me belkî îro yê 27 rojê yekê 15 dayik ji vê derê çalekiyê xwe bi rûmet îro belkî me ev çalekiyê xwe me qedand ama çalekiyê me bi renk renk bi cuda cuda Qazayê Mahmur û cihê penaberan û çalekiyê xwe em berdewam bikin me serê xwe Erdoğan re me netewandiye çetetîtiyê yet îxanetê yet sîxortê yekê bune bibin çeteyê koleyê yet sistemê AKP MHP me serê xwe netewandiye îro jî ne KDP re ne hükümetê faşîst Erdoğan re em serê xwe netewînin